Sala 2014 an ji berxwedana Kobanê heta bi Baxoza Dêra Zorê û bi her parçeyên axa Rojavayê Kurdistanê navê şervanên Yekîneyên Parastina Jin YPJ bi lehengî û bi qehremantî derkete holê. Di fikr û felsefeya artêşa jin li Rojavayê Kurdistanê YPJ çek ne bi tenê weke amûreke leşkerî ye. Lê belê belku ew di bin sî û sîwana van çekan de parastinê di ber nirxên jinan û destkeftiyên şoreşê de dikin. Destkeftek heye ku em xwe belav bikin û der bikin di nava hêzekî dîtir de werin veşartin em nabînin. Em jin in û em ê bi hebûna xwe wek jin werin naskirin yanî. Wek YPJ dibe, em ê wek YPJ werin naskirin yanî. Şervanê Wêstirên Parastina Jin YPJ ne. Ev şervanên ku bi qehremantî û fedekariya xwe di cîhanê de hatine naskirin û DAIŞ têk birine û rûmeta mirovahiyê parastine. Dema ku mirov li nexşerêya sala 2011 an ya li Sûriyê temaşe dike, bûyerên sosret tên ber çavên me tevan. Aliyên Sûrî li ser kursiya desthilatê bi hev dikevin. Lê Kurdên Rojavayê Kurdistanê xeta sêyemîn hildibijêrin û piştî ku amadekariyên xwe temam dikin, Roja nozdehê Tîrmeha 2012 an rejîma Be'sê ji Kobanê derdixin, destpêkirina çirûska şoreşê radigihînin. Bi herikîna pêl û çerxên şoreşê re rol û risteke sereke û diyar ya jinên Kurd berz dibe. Ew jinên leheng dibin pêşengên şoreşê û mohra xwe bi fedekarî û pisportiyê li hemû gorepan û meydanên jiyanê dineqişînin. Dema ku zengilê Şoreşa Rojavayê Kurdistanê lê da, bi sedan jinan qeyd û bend şikandin û cihê xwe di nava refên xweparastinê de girtin. Çarê Nîsana sala 2013 an dema ku Yekîneyên Parastina Jin YPJ konferansa xwe ya damezrîner li bajarê Dêrika Hemkoyê ragihand, êdî ji bo cara yekem di dîroka Rojavayê Kurdistanê de artêşeke taybet ya xweser bi jinên leheng û profesyonel tê damezrandin. Ji wê demê ve bi sedan keçên Kurd çek û rextên xwe rakirin û berê xwe dane nava refên Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê. Di gelek qadan de cihê xwe girtin û bi lehengî û bi pisportiya xwe di nava rûpelên dîrokê yên cîhanê de deng vedan. Ez niha li gel yek ji damezrînerên YPJ'ê, Fermandara Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê, Heval Penaber Efrîn im, bi xwe keça Çiyayê Kurmên ji Efrînê ye. Silav li te bin heval Penaber, spas dikim ji bo vê derfetê. Eger ez ne şaş bim, tu jî ji te ji sala 2011 an ve te cihê xwe di nava refên xweparastinê de girt. Piştra sala 2013 an dema ku YPJ êdî bi fermî artêşbûna xwe ragihand, te jî wê demê mîna niha te ev çek û rextên xwe hilgirtin û te berê xwe da nava refên YPJ'ê. Wê demê bi bi çi armancê te berê xwe da nava refên Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê û ji bo çi te ev çek û rext rakir? Çi hedefa te jê bû? Destpêkê em jî bi xêr hatina we dikin. Niha wekî hûn jî dizanin û her kes jî dizane niha sîstemekî yan de jî civakekî ku me tê de jiyan dikir cihekî wekî Sûriyê ye. Tam dibe ku em bajarê Efrînê me jiyan dikir ema dîsa di bin sîstemê û de jî destwerdana Sûriyê de desthilatdariya Sûriyê de bû. Sîstemê ku dihat wê demê dihat meşandin bi taybet li ser li ser jin û li ser mafê jin, li ser parastina jin sîstemekî pir zirav û pir sensî bû wekî ku em bêjin. Yanî sîstemekî wisa bû kî jin ji wekî xwebûyînê ji xwebûyînê xwe derdixist bi heykelekî an jî bi bîçimekî dîtir, bi şeklekî dîtir pêşkeşî civakê dikir. Em jî di wê civakekî wisa mezin bûn. Ê piştî bi çirûskên şoreşê de yê ku Rojavayê Kurdistanê dest pê kir, gelek tiştên wisa kî em bandor kirin kî mirov bêje îşte em melkur jiyan dikin an jî em çawa jiyan dikin, em sîstemekî wisa de çawa jiyan dikin. Gerek em jî bikaribin wekî jin hebûnê xwe biparêzin yan de jî wekî jin em bikaribin xwe biparêzin. Li hemberî her êrişên ku ji derve de jî were ji hundir de jî were. Ji bo wê bi fikr û felsefeyê Rêber Apo yê ku bi Şoreşê Rojava re dest pê kir û berî ku dest pê bike wekî xalekî xweparastinê ji bo jin balê me jî gelek kişand û wek xalên xweparastinê teşwîqê me ya de jî meraqê me jî li ser hebû. Li ser wê esasê derbasî nava hêzên xweparastinê bû. Hêzên xweparastinê wekî li ser esasê hinek navan wisa hatin birêxistinkirin. Piştî wê di 2013 de Niha hêzekî demê ku bingehekî wê hebe bi taybet li ser îdeolojiyê seroketiyê ku dibêje li ser netewekî demokratîk, li ser azadiya jin, li ser parastina civakekî mecbûr e artêşekî wê hebe kî bikaribe rastî jî ji bo civakekî parastin bike. Bi avakirina YPJ tevlîbûnê me ji bo wekî hêzekî YPJ tevlîbûnê me jî di nava hêzên YPJ'ê de çêbû. Niha hêza YPJ wekî parastin yan de jî çima pêwîstiyê bi parastinê dît an jî çima pêwîstiyekî bi pê hate dîtin kî wekî YPJ xwe ragihîne. Dibe di dinyayê de YPJ wekî mînakekê be ya de jî wekî mîsalekê be kî niha di artêşên dinyayê de dibe jin hebin û gelek gelek dewleta de hinek saziya de jin hene. Lê kêm in. Lê kêm in. Ema wekî jinên ku em dibêjin gerek hebin nînin. Jinê ku em dibêjin an jî jinê ku seroketî dibêje gerek hebe jinekî ku bi fikrê xwe be, bi îradeyê xwe be, bi hebûnê xwe be, bi xwebûnê xwe be. Jinekî bi vê awahî seroketî dibêje û jinekî bi vê awahî pêwîstiyê pê heye kî civakekî ber ve azadiyê bibe. Ê yê me jî li ser vê esasî tevlîbûnê me çêbû û YPJ herî zêde ji ser vê esasê mezin bû. Heman demê berxwedaniyên ku di nav wir de derketin mirov dibîne. Mesela jinên cîhanê an de jî jinên nav artêşên dîtir de mirov lê meyze bike û jinên di nava me YPJ de wekî me em YPJ dil me meyze bike ferqekî pir mezin heye. Yanî jinekî ku bikare bi mêjiyê xwe xwe bi rê ve bibe cuda ye, jinekî bikare bi mêjiyê sîstemê an jî bi mêjiyê ku em dibêjin baveksalarî bi mêjiyê dewletê xwe bi rê ve bibe cuda ye. Ê ji bo wê YPJ wekî hêzekî parastinê rastî jî pêwîst bû. Serok dibêje, dibêje civakekî kî dixwaze azad bibe an jî xwe bigihîne azadiyê gerek di wê civakê de jin azad bibe, jin bikaribe rola pêşengtiyê bileyze. Ê va nuqtana hemî demê mirov bîne gel hevdu, mirov dibîne rastî jî. Ji bo em bikaribin Sûriyekî azad bikin gerek em li vi derê wekî hêza YPJ'ê daha zêdetir xebatekî berferehtir bidin meşandin ki em bikaribin hebûna heyî parastinê wê bikin û berferehtir bikin. Û we DAIŞ'a ku çogên cîhanê tev ji ber wê yekê dişikestin, we ew DAIŞ têk bir. Di vir de rola şervan û fermandarên Yekîneyên Parastina Jin ya di şerê li dijî DAIŞ'ê de rol û risteke çawa we hilgirtibû ser milê xwe? Belê, niha DAIŞ wekî her kes dizane hêzekî ku Bi zihniyetekî bi navê Îslamê hatibû avakirin, bi navê cîhadê hatibû avakirin. Dixwestin bi riya DAIŞ'ê guhertinekî giştî di Rojhilata Navîn de heman demê di cîhanê de jî çêbikin. Ema dizanin mesela di şerê Kobanê de êrîşên ku li ser Kobanê hatin çêkirin, heman demê de hemleyên ku piştre dest pê kirin ê ku Minbic, Tebqa, Reqa heya Dêrizorê hatin destpêkirin. Yê sereke ku karibe li ser yê ku sereke bikaribû hêza DAIŞ'ê têk bibe yek jî hêza YPJ'ê bû. Heman demê de êrîşên DAIŞ'ê ku li ser Şengalê hatin çêkirin, rizgarkirin jinên Êzidî hatin çêkirin. Ev hemî bi hêza YPJ'ê bû. Mesela hêza YPJ'ê em bêjin mesela YPJ wekî hêz hêza xwe ji kur digire û li ser ku derê li ser kîjan esasê berdewamiya xwe gavê xwe davêje. Hêza ku YPJ jê digire yek em bêjin yê sereke Felsefê Serok Apo ye. Mesela ku niha em bêjin YPJ ji 2013 de an jî wekî hêzên xweparastinê dest pê kirin heya YPJ hat û heya roja gihîşte îro ger em wisa tenê lê meyze bikin an jî bi vê pencerê de tenê lê meyze bikin em ê piçek teng bifikirin. Tekoşînekî 50 salî heye. Jinên ku berî vê 50 salî tekoşîn kirin di astê qehremantiyê de, di astê fedekartiyê de, di asta fedayîtiyê de şer kirin û gihandin şehadetê ki em îro wekî YPJ em dikarin a niha li vir bisekinin û li ser tekoşîna YPJ'ê biaxivin. Belê gelekî baş e heval penaber ev tam 16 sal bûne te ev çek û rext. Te wisa rakirine û tu parastinê di ber nirxên jinan de, di ber destkeftiyên jinan de dikî. Niha weke tu jî dizanî hikûmeta demkî ya Sûriyê çi dibêje wê yekê dibêje bila Yekîneyên Parastina Jin YPJ xwe fesix bike û çekê xwe dayne û wekî polîsên sivîl cihê xwe di nava Wezareta Karên Navxwe ya Sûriyê de bigire. Ev e daxwaza hikûmeta demkî ya Sûriyê ye. Hûn weke Yekîneyên Parastina Jin YPJ li hemberî evê nêzîkatiya hikûmeta demkî çi dibêjin? Hûn ê çek û rextên xwe daynin, xwe fesix bikin û weke polîsên sivîl cihê xwe di nava Wezareta Karên Navxwe ya Sûriyê de bigirin? Niha gelek fermandarên me, hevalên me yê dîtir, hevalên me yê fermandariyê, hevalên me yê dîtir daxuyanî dan di derbarê vê mijarê de. Mesela YPJ hêzekî me destpêkê de jî hêzekî ku hema ji xwe rabûye, çêbûye nîne û hema wekî dilê xwe xwestiye rabûye hêzekî xwe ava kirî jî nîne. YPJ li ser mîrasê xwînên şehîda hatiye avakirin. YPJ bi hêzên an jî bi fedayiyên wekî Arînan, wekî Destînayan, wekî Evêstayan, wekî Stêrkan heya roja îro hat û tekoşîn dike. Ji bo wê çekdanîn an jî fesixkirina YPJ yanî ne hikûmet demkî bixwaze ev kê jî bixwaze nabe. Artêşekî an de jî hêzekî wekî YPJ ku bi xwe bi xwe xwe rakiriye. Yanî bendê kesekî nema hêzekî dîtir were wê rabike, wê pêş bixe an de jî wê wê bigihîne wê astê ku bizanibe wekî jin gerek parastinê xwe bike. Dervayî seroketî kesekî hêzekî dîtir jî nebû destekî vê hêzê bigihîjine rojê îro. Ji bo wê meselê çekdanînê an de jî meselê xwe fesxkirin wekî polîsekî Temam ew jî hêzekî leşkerî ne, ew jî ked didin, ew jî westandinekî weye ji bo parastina civakê her roj şiyar in, parastin dikin. Ema YPJ misyonekî wê heye, statuyekî wê heye yanî. Ew ê YPJ tekoşîna xwe her tim bilind bike kî bikaribe vê statuyê biparêze û vê statuyê jî bide qebûlkirin. Em bendê nînin kî yekî me qebûl bike. Niha em bêjin ji te belkî hikûmeta demkî dibêje em YPJ qebûl nakin ema em li milê dîtir meyze bikin tenê wekî YPJ ne wekî YPJ qebûl nake. Hikûmeta demkî jin wekî hêz qebûl nake, jin wek îrade qebûl nake, jin wek hebûn qebûl nake. Êk demê hikûmetekî wisa de tiştekî wiha hebe, ez jî wekî jinekî ku niha di nava hêzên parastinê de cih digirim, ez ê çawa tiştekî wisa ji xwe re qebûl bikim? Ji ber yanî ne hêzê eskerî, mesela eskerî û an medenî an jî sivîl tê de nîne. Ew dixwaze îradeyê heyî yê ku di Sûriyeyê de an jî di Rojavayê Kurdistanê de jin daye pêş, wê îradeyê bin bike. Me got îşte bi fikrên cîhadî hatine, bi fikrên îslamî hatine, bi fikrên îslama şaş hatine dixwazin hinek tişta dayet me bikin. Ji bo wê YPJ ti carî ne çek diteyne û YPJ ti carî di mijarekî wisa jî hilnabijêre. Mijarên wisa ya de jî ketina nîqaşê de, ketina awekê de tekoşînê me heya roja îro hebû. û ew ê ji vir û pê de xurttir bibe. Ji bo avakirina Sûriyekî demokratîk hêza YPJ an jî hêza jin nebe, Sûriyekî demokrat ava nabe. Serok jî vê dibêje, dibêje em cumhuriyekî Sûrî, cumhuriyekî erebî Sûrî nabêjin. Ji ber cumhuriyekî ya jî komarekî ku em bêjin komarekî erebî Sûrî em bêjin tenê yek netew digire nav xwe. Ê nav felsefê seroketî ev e yanî netewe demokratîk e, biratiya gelan e, azadiya jin e. Eger em jî wekî jin vê milî de lê meyze bikin ew ê ne rast bibe. Ji bo wê jî ji bo em bikaribin statuyê heyî biparêzin û statuyê heyî bi raya giştî bidin qebûlkirin. Piştî têkbirina DAIŞ'ê statuyê YPJ di nava giştî de jî hate naskirin. Hate naskirin ema wekî fermî nehate qebûlkirin. Tekoşîna heyî anê hemleyên YPJ ku niha hemle dest pê kirine kîşte ji bo qebûlkirina statuyê YPJ di nava artêşa Sûrî de em jî tevle wê hemlê dibin û astê tekoşînê me ku heya roja îro me kiriye em ê daha zêdetir bilind bikin. Peyama we ji bo wan jinan çi ye ew ên ku dest bi kampanyayekê kirin ji bo piştevaniya Yekîneyên Parastina Jin, YPJ, û hûn bi çi awayî, bi çi çavî li girîngiya wê kampanyayê dixwînin û û li li îsrara wan jinan? Mesela ez vê bêjim, niha çima kampanya dest pê kir an jî ew komên ku wisa kampanyaya YPJ dest pê kirin, ji ber êdî her kes di ferqê de ye. Di rewşa heyî de an jî di serdema heyî de. Jinekî bê hêza parastinê ew ê nekaribe di vê di vê cîhana heyî de rol bileyze an jî di cîhana heyî de parastina xwe bike. Em dibînin kî niha di Rojhilata Navîn de jî û di dinyayê de jî êrîşên ku li ser jin tên kirin, hêzên dewle hêzên derve de ku êrîşên dikin, heman demê de modernîteya kapîtalîzmê ku bi bi hemû rêbazan dixwaze serlêdan bike kî bikaribe jina heyî bin bixe. Ê ev hevalên jin an ew jinên ku kampanya dest pê kirine ketine ferqa wê de. Ketine ferqa wê de kî ev YPJ ji bo wan ew ê bibe hêzekî parastinê û ji bo wan hebûn û nebûnek e. Em jî wekî hêzên YPJ em pêşgirî didin. Em jî dibêjin gelê me hebe em hene. Jinên cîhanê li pişta me bin an jî jinê cîhanê bi me re bin em hene, jinên Kurd bi me re bin em hene, jinên Ereb bi me re bin em hene, jinên hemî netewe bi me re bin em hene. Yanî em bi gelê xwe hene, em bi hêzên xwe yê jin yê ku li derdorî me hene, em bi hebûna wan dibin hebûn. Ji bo wê jî em jî dibêjin mesela hemlên ku dest pê kirine em jî wekî hêzên leşkerî di tekoşîna xwe yê azadiya ji azadiyê de di nava artêşa Sûrî de çi ji destê me were ji hêzê me zêdetir em ê tekoşîn bikin kî em bikaribin hemleyên ku wan dest pê kirî em jî wan destek bikin û ew jî me destek bikin. Li ser rûdêmên şervan û fermandarên YPJ'ê tim kenekî bi heybet xêz dibe. Dema ji wan dipirsim çima hûn tim bi rû kenin, bersiva wan jî ken ji azadiyê tê. Belê heval ken ji azadiyê tê. Ev şervan û şêrejinên Kurd her yek ji wan ji bajarekî cuda yê Rojavayê Kurdistanê ne. Hinek ji Kobaniyê ne, hinek ji Dêrika Hemkoyê ne û hinek jî ji Çiyayê Kurmên ji Efrînê ne. Statu, lêveger û artêşbûnekê ew tev li dewr û berên hevdu kom kirine ku ew jî Artêşbûna Jin Yekîneyên Parastina Jin, YPJ, ye. Van jinan, van şervan û keçên Kurd bi armanca parastina destkeftiyên şoreşê û mayîndekirina nirxên şoreşê çek û rextên xwe hilgirtine û cihên xwe di enî û çeperên cengê yên herî pêş de girtine. Ez ê ji wan bipirsim, çima wan cihê xwe di nava refên Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê de girtin? Wan çi di YPJ'ê de dîtin ku heta ew ber bi xwe ve kêşan û çek û rext rakirin? Û niha dema ku hikûmeta demkî ya Sûriyê ji wan daxwaz dike, Bila çekên xwe deynin û wekî polîsên sivîl di nava Wezareta Karên Navxwe ya Sûriyê de cihê xwe bigirin, wê demê ew hest li çi dikin û çawa li vê daxwazê dinerin û ji îro şûn ve wê têkoşîn û berxwedana xwe derbasî qonaxeke çawa bikim? Ez van detayan ji van şêrejin û şervanên Kurd dipirsim, heval Guksu Çiyager Li gel min e bi xwe xelka Kobaniyê ye. Silav li te bin heval Goksu, spas dikim ji bo vê derfetê. Ev çend sal bûne tu beşdarî nava refên YPJ'ê bûye? Ev xwe di salê 2018 de li bajarê Kobanê tevlî bûme. Çima YPJ heval Goksu? Çima te berê xwe da nava refên Yekîneyên Parastina Jin? Te çi hêvî tê de dît heta ku Tu ber bi wê ve kêşayî. Ji ber bi taybetî jî di şoreşa Rojava de berxwedanê ku herî zeh hat meşandin û bi pêşengtiya jin bû rastî jî bi pêşengtiya YPJ bû taybet jî wek mîrasê me yekemîn şehîd Silava bi bi destkeftiyê van van yanî min jî xwest ku ez rastî jî ji vê gelî re ji zarokên vê gelî re wek jinekî Bikaribim xizmetekî bikim. Li ser vê esasê min hêviya xwe di YPJ'ê de dît ku ez karibim ji vî welatî re ji zarokên vî geliyê pêşerojê re bibim hêviyek. Li ser vê esasê min jî xwest ji ber ku YPJ taybet jî ramana xwe yê ku heyî ji ramanên rêbertî digire rêberekî ku jin ji mirovahiyê re kire pêşengek ji mirovahiyê re kire modelek em jî ez jî wek şervanekî YPJ'ê Min hêviya xwe di vê ramane de dît û vê ramane jî taybet di nava YPJ di serweriya xwe daye avakirin. Bi wê wesileyê min jî xwest ku ez tevlî nava refên YPJ'ê bibim û sal 2018 de tevlî nava refê YPJ'ê bûm. Baş e heval Goksu yanî tu dibêjî heta ku tu hebî heta ku tu bijî ev çek û rextên te her tim wê li ber te bin û tu yê her tim parastinê di ber gelê xwe û di ber nirx û destkeftiyên şoreşê de bikî. Ma ne wisa? Belê yanî niha her çiqasî ji bo me were xwestin em tevlê hêzên ewlekariya hundirîn bibin an jî em tevlê. Ciyek dîtir bibin ew ji bo me ne girîng e. Ema yê girîng em karibin destkeftiya xwe biparêzin. Em tu carî wek polîs xwe nabînin. Polîs tiştek cuda ye ji bo me. Ema em yê ku heyî em ê heta dawî destkeftiyên xwe biparêzin. Di vê warî de di kî derê de dibe bila bibe em ê bi fikr û ramenekî azad ê ku heyî wek jin bi aqlekî azad ne aqlekî ku Li ser me were bi serweriyekî were xwestin em bi vê ve naxwazin. Yê heyî em ê bi vînekî azad ya ku ji me tê xwestin wek jin taybet hebûna xwe di civakekî azad de bidin rûşkandin. Yê me heyî jî em karin hebûna xwe bi ramanê xwe jî bidin îfadekirin. Eger bi wê hebûna me nebe em rext û silahê xwe ew ji bo me jî hebûnek e. Her çiqasî bêjin ku hûn wek polîs jî dibin, polîs jî parastina civaka xwe dikin. Em wê tiştekî înkar nakin lê belê YPJ bi vê rext û silahê xwe bi vê ve bû hebûnekî di nava civakê de destkeftê xwe da afirandin, bi hezaran rêhevilên me yê şehîd hene. Em ti carî nikarin îxanet li xeyalên xwe yê rêhevilên xwe yê şehîd bikin. Ji bo wê jî çi ji me were xwestin em ê bikin li belê em wekî YPJ em ê heta dawî destkeftiyên rêhevilên xwe biparêzin û em ti carî jî xwe wekî yanî çawa Destkeftek heye ku em xwe belav bikin û der bikin di nava hêzek dîtir de werin veşartin em nabînin. Em jin in û em ê bi hebûna xwe wek jin werin naskirin yanî wek YPJ dibe em ê wek YPJ werin naskirin yanî em bi xwe yanî ji bo ku dernê dibe bila bibe ê me yê girîng em wek jin hebûna xwe bi vê civakê bi vê kesê ku me nabînin eger dewletekê an her kesê em qebûl kirin vê dinyayê wekî jin em xwedî nasname qebûl kirin ê her kes jî me qebûl bike yanî bi hezaran rêhevilê me xwîna xwe dan di ber vî gelî de ji bo ku ne ku me qebûl bikin nekin yê yê me armanca me em vî gelî biparêzin armanca me ne ku em tiştekî ku meşhûr bibin der bibin yanî ji bo wêna jî her çi dibe bila bibe em li pey destkeftên xwe ne. Û em ê heta dawî ji we destkeftên xwe biparêzin û li ku derê dibe bila bibe, di bin çi navî de dibe bila bibe, em ê wekî jin, wek hebûn werin naskirin di her derê de. Baş e, wekî şervan û jineke Kurd, çek û rext ji bo te tê çi wateyê û xwedî girîngî û pêgeh û statuyeke çawa ne? Yanî ez bi xwe bêjim her çiqasî belkî her kes wek aletekî dibîne di destê me de, Lê belê eger ku min îro bi aqlekî wijdanî û ehlaqî ev bi kar neanî, ew ê di warê şaş de were bikaranîn. Lê belê eger ez wekî hebûnekî pê parastina xwe bikim, pê parastina miletê xwe bikim, ew ji bo min ji her tiştî îro girîngtir e ez wê bêjim yanî. Ji ber ku yê îro heyî bêlînê ku ez wek jin parastina xwe li hember her tiştî bikim û ez parastina vê miletî bikim, ez ê rakim yanî. Û di ku derên de bila dibe bila bibe, em îro vê silah û rexta xwe em wek hebûnekî dibînin û heta dawî jî ez wek hebûnekî dibînim. Ew ew jî eger ku em bi aqlekî selîm bi kar bînin. Belê gelekî baş e heval Guksu ev neh sal bûne tu ji bo gelê xwe şoreşgertiyê dikî ev neh sal bûne tu di gelek pêvajo û qonaxên zehmet re derbas bûne hûn ketine gelek şeran Lê hûn her tim bi vîna xwe ya ji pola wisa hûn di nav dîrokê de hûn her tim hatine naskirin. Di nava van neh salên şoreşgertiya te de yek ji wan kêliyên ku heta niha jî di bîra te de zindî maye û ku qet ji bîra te naçe çi bûye? Yanî kêliyên her çiqasî mesela em wek civaka Kurd jî em wek jin jî kêliyên bi êş jiyan dikin lê belê di heman demê de kêliyên kêfxweşî ji bo me pir in. Taybet di vê pêvajoya heyî de bi sekna Şehîd Denîz rastî ew kêlî çi dibe bila bibe eger heta damleyek xwîn di laşê min de hebe heta ez li ser rişê xwe bim ew ê ew kêlî ji bîra min neçe rastî. Yanî ji her tiştê me karîn yanî tirsîn ji ber wêne jî karîn heta bedenekî tenê beden mabû tiştek nemabû ew beden jî ji ser xanê de avêtin. Yanî ew kêlî ji bo her kesî were jibîrkirin lê ji bo me wek jinê Kurd ti carî nayê jibîrkirin. Taybet jî wek zarokên Kurd em ê vê kêliyê yanî di jiyana xwe giştî de em ê ne yanî ji bîr nekin. Bila sed sal jî ji ser re here Em tu carî wê kêliyê ji bîr nakin û her çiqasî kêliyekî bi êş e jî lê belê di heman demê de cesaretekî dide me ku em ê li ber xwe bidin. Em nahêlin xwîna wê hevalê me wa vale here. Yanî ji bo wêna jî ez bi xwe bijim ew kêlî ji bîra min naçe lê belê ew kêlî vîn yanî vîn û cesaretekî zêdetir da min ku ez hîna karibim li hember vî êrişên heyî bikaribim bibim wek mertalekî ji bo gelê xwe rastî. Li gel hejmarek şervanên Yekîneyên Parastina Jin YPJ ne. Ew xwe ji bo encamdana toraneke leşkerî amade dikin. Ez ê jî biçim gel wan, sohbetê li gel wan pêk bînim, li ser têkoşîna wan biaxivim û li ser wê yekê gotûbêjan li gel wan pêk bînim. Ka çek û rext ji bo wan têne çi wateyê? Silav rabin heval, merheba qawet bê. Dem baş. Niha şervaneke Yekîneyên Parastina Jin YPJ ya din jî li gel min e. Heval Şîmal Lezgîn, tu bi xêr hatî heval Şîmal. Zor spas dikim ji bo vê derfetê. Tu bi xwe ji Kobanê, tu xelka Kobaniyê. Tu kîjan salê tevlî nava refên YPJ'ê bûyî û bi çi armancê wê demê te ev çek û rext rakirin û te berê xwe da nava refên artêşa jin li Rojavayê Kurdistanê? Xêrhatina we jî dikim. Yani em nosa tiştêka me li vê derê niha em nûka daxuyanî didin ew jî ji bona dengê me biçe gelê cîhanê hemûyan ji bona wê jî yani sala 2022 de tevlê bûme. Li beramberî wê jî yani sedema hiştiye ku ez tevlî bim ev şiara jin jiyan azadî ya da jî ev şerên Kobanê ku daye destpêkirin êrişên hovane yê ku ser me hatine kirin û her der dane koçberkirin ev êrişana û yani bi xwe re giştî hiştikî bandoreyekî di me de çêbibe yani hestiyarî be an da hêcan be kelecana şoreşê be em bi vê şeklî de sama berê xwe da nava refê niye pejê ev jî bi armanc û em bi xwedan armanc û hedef tevlî vê refê bûn. Ji bona ku em tolên hemû jinên cîhanê hilînin, ne tenê îşte tolên em bibêjin Bakur û Rojhilatê Sûriyê jinên wê virê, yani jinên hemû cîhanê bigirine dest. Vê mijarê de girêdayî ev bû. Belê heval Şîmal, berî û piştî ku tu tevlî nava refên Yekîneyên Parastina Jin YPJ bibî, çi guhertin û veguhertinên bingehîn û sereke di jiyana te de pêk hatin? Yani ji xwe dide diyarkirin. Mînak tu di nava civakê de civakekê de bê tu bê parastin be yani weke jin bê parastin be mafê te yên dengkirin axaftinên wan nîn be li beramberî vê êrişê dijmin ser welatê te her te dayîna koçberkirin ev jî dibe dibe sedem kî hîna kelecanê te ji bo şoreşê çêbibe. Bi derketina YPJ'ê re bi çalakiyên hevalên fedayî Şehîd Arîne, Şehîd Rêvane, Şehîd Silava bi çalakiyên va hevalana re wisa bandoriyekî da çêkirin û ev jî hişî ku em berê xwe bidin nava refên YPJ'ê. Ev çek û rext ji bo te têne çi wateyê? Yanî jiyanekî normal eger kî em di welatekî azad de jiyan nekin em nikarin di jiyanekî normal de jî jiyan bikin. Eger kî welatê me bindest be em nikarin jiyanek normal jiyan bikin. Em nikarin bi azadî jiyan bikin. Ji bona wê jî eger kî îro ev çek û rext li me ye ji bo parastina me ye yek, parastina me şexsî bi xwe ye, parastinê gelê gelê me ye, parastina welatê me ye. Ev rext û sîlah heman demê şeref û çeka me ye. Eger kî ne ev biya Gelek êrişên ku ji bona li ser me hatine kirin eger kî ne ev çek bûyana me nedikarî xwe biparasta wekî jin heya roja îro hebûna me nîn bû bi saya bi saya vê hebû rast e amûrekî teknîkî ye ama pê ve girêdayî ji bona me wekî jin amûrekî parastinê ye. Em wekî jin ev amûr ji bona tenê îşte li bera li pê qetilkirina xweza ya da pê tişekî bi kar naynin em tenê dema êrişekî wekî jin ser me çêbû Em vê çekê tenê ji bona parastina xwe bi kar tînin. Em ne girêdayîn tiştê bibêjin tiştên teknîkî de ya da tiştên madî ne. Em ji bona parastina xwe ya cewherî kar tînin weke jin. Eger kî HTŞ'ê îro me qebûl nake, em jî wekî jin eger kî me di nava vê artêşa Sûriyê de qebûl nake, em em jî weke jin yanî em ê her hewldana wê bikin. Zaten dewlet dewlet naxwazibe em weke jin bibin artêşekî. û tenê jiyan ji me dixwaze em bibin wek yani çawa bibin polîs di nava gel de û jiyanekî normal jiyan bikin û em jî tu carî eger kî me heya niha rêbertiya me ji bona me ewqasî tekoşîn weke jin daye me şandin û em gihîştandine vê rojê û îro. HTŞ'ê yek were me normal normal pir hêsan hêsan bibêjin bira YPJ çekê xwe deyne ya da YPJ xwe fesih bike ev gotinekî ne hêsan e ji bona me. Şervana Yekîneyên Parastina Jin YPJ Buhar Silav ew jî li gel me ye bi xwe xelka Kobaniyê ye ew jî. Silav heval silav. Silav heval silav. Spas dikim ji bo vê derfetê. Tu tu çend sal bûne te cihê xwe di nava refên Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê de girtiye? Destpêkê bi xêr hatina wan dikin ew jî 2015 tevlî bûme. İşte 2015 ev 11 salê te bûne tu tevlî nava refên YPJ'ê bûye. Tu bi çi bandor bûyî heta ku te berê xwe da nava refên Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê û te ev çek û rext li bejn û bala xwe kirin, li bejn û bala xwe girêdan. Tu bi çi tesîr bûyî, bi çi bandor bûyî? Bi xwe dizanin him dîrok ew jî dizanî û ev dîrok hate nivîsandin. Şerê Kobanî şerekî ne normal hatiye kirin û taybet bi hevalê jinê ya ku di nav şer de ciya xwe girtine mevziya xwe de çemberê de ew jî rext sîleh lênin û ew jî yanî ji bo azadiya jinê û him ew jî ji bo parastina gela xwe û xwe û welata xwe em bi xwe ji bo vê tiştî de em bandor bûne û em tevlî bûne û ji bo ew jî felsefeyek û îdeolojiyek em tevlî bûne. Belê. Di nava deh salên yan jî di nava yanzdeh salên te yên têkoşînê de çi kêliyeke herî balkêş ku di bîra te de maye heta niha? Heta niha her tim di bîra te de zindî ye. Bêguman salên te yên şoreşgertiyê helbete hemû ji ji kêliyan pêk tên. Lê hinek caran hinek kêlî hene ku tesîreke xwe ya cidî li ser merivan dide sazkirinê û heta dawiyê di di bîrdanka însanan de ew kêlî tim zindî dibin. Tu weke heval silav yek kêliyên ku heta roja me ya îro di bîrdanka te de, di hafîzeya te de zindî maye çi ye? Yanî dixwazî tiştê te gotiye rast e û pir kîliyên ya ku me tê de derbas kiriye vê sala de ew jî henin di bîra me de ye hinek tişt ew jî giran in neyên tu nikanî bîne ser ziman peyvê wê nin wisa ji bo wê pir kêm in yanî kêlê kîlî de şer de ne hevalên kêlekî te di mevzî de ne î birîndar dibin î şehîd dikevin ya ku Taybet hevalî birîndar dibin tu dibêjî ev kîlî şehadetî wan ama dem derbas be tu dibînî ser niga sekinîne wext qarşî hevdu tên va bîranî ye ku hevdu re zor û zehmetî ye mane wext tînin ser ziman ev kêfxweşiye ku û dihîlî mirov hêz bigire û him eyne tiştî de dihîlî ev tiştî soz dayînê de daha bêhtir xortir pêş didome yanî. Baş e heval silav te got ev yanzdeh sal bûne te ev çek û rextên xwe rakirine. Niha eger werin ji te daxwaza wê yekê bikin ku çek û rextên xwe dayîne û jiyaneke asayî, jiyaneke yanî ya di nav civakê de bijî jiyaneke normal. Wê demê wê bersiva te çi be? Ji ber wekê tu jî dizanî ev hikûmeta demkî ya Sûriyê ji we weke şervan û fermandarên YPJ'ê daxwaz dike ku hûn çekên xwe dayînin, xwe fesix bikin û û di nava polîsên sivîl de bi tenê cihê xwe bigirin, statuyeke we ya wisa hebe. Tu yê ji bo wan çi bibêjî û ev e çek û rext ji bo te tê çi wateyê û xwedî pêgeheke çawa ne digel te? Destpêkê bersivê min hikûmetê Sûriye duh pêr nabû xwe salekî hatiye ser hikûmê. Yek bersivê min yekemîn ez qebûl nakim vê tiştî de û ne yek hevalekî me di vê quwetê di vê hêzê de Zaten ser nave YPJ'ê de em bi xwe bi xwe bûne xwedî îrade, em bi xwe bi xwe ne vê tiştî de em rabûne û li hemberî dijmina xwe em şer dikin. Rext silehe me şerefe me ye, rûmeta me, welata me ye, axa me ye yanî. Çima ez vê gotinê dibêjim? Ji ber ku em vê derê parastinê gela xwe, em parastinê hevala xwe yê kêlekê me û parastinê Vê erdê dikinê yanî ev ax ax me ye yanî kes nikanî vê tiştî mecbûrtî bide me. Çima? Ji ber ku em îro hene yanî bila vê tiştî bizanibin yanî. Em nikanin zû zû vê tiştî qebûl bikin û em bibin polîsî ew em bibin sivîlekî di nav vê de. Ha em giştî vê derê ji bo wana parastin dikin û ji bo wana şer dikin eger êrîşekî ji derve hatiye kirin ama em zû zû vê tiştî de bernadin yanî. Ez li gel şervana YPJ'ê Sosin Bîrhat im ku navê fermandareke YPJ'ê ya şehîd, Şehîd Sosin Bîrhat li xwe kiriye. Silav li te bin heval Sosin, spas dikim ji bo vê derfetê. Ji bo çi te navê Sosin Bîrhat li xwe kir, te ev çek û rext rakir, tu bi çi bandor bûyî, çima tu tevlî nava refên. YPJ'ê bûyî? Di serî de ji bo Şehîd Sosin Bîrhat bandorê ku daye çêkirin hevalekî pir dilnizm bû. Bi hevalên biçûk biçûk bû, bi hevalên mezin mezin re bû. Yanî cih û mekan û zemanê xwe dizanî li gorî tevgerandin dihat çêkirin. Li ser vê asasê bandorek bû, bandorbûnek zêde li ser min da çêkirin. Li ser wê jî her ku me didît ku heval rext û silehê ku radikirin, li ser çi asasê radikirin, ji bo çi radikirin. Her ku pirs û bersivê me çêdibûn li ser wê asasê tevlîbûna min hat çêkirin. Li gorî wê jî rext û sileh hat rakirin, li gorî wê jî tevgerandin were çêkirin. Belê, ez wê yekê jî ji te bipirsim heval Sosin, ji bo we çek û rext xwedî taybetmendiyeke çawa ne? Yanî di felsefeya Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê de çek û rext xwedî cih û pêgeheke çawa ye? Yanî tu mêze dikê vî pêvajoyê de ku herî zêde bi rastî li kêlek me ma yek jê sîleh bû. Yê ku hîş ku em xwe biparêzin û êrişê ku li qarşî me dihate meşandin li gorî wê parastin hate çêkirin. Sîleh him ji bo parastin tenê rast e tiştekî teknîkî ye ema lê kêlek wê jî tiştekî manewî ye jî. Ja ku him parastina te dike him jî parastina axa te, gelê te, hevalê kêlek te. Yan tê mêze dike rast e mermiyek e. Yanî hevalê te dikare ji bo te xwe feda ji bo te xwe feda bike xwe dide qarşî mermê te wisa şey dikeve. Yanî sileh tiştekî ji bo me esas e yanî. Bila YPJ çekên xwe dayne, xwe fesix bike û dawî li avaniya xwe ya rêxistinî bîne. Wê demê hûn ê çi bibêjin, wê bersiva we çi be, taybetî ku te bi xwe jî navê fermandarekê YPJ ya şehîd li xwe kiriye, Sosin Bîrhat bêguman di nava tarîxa we de xwedî dîrokeke têr û tijî ya têkoşînê. Eger daxwazeke wisa li ser we were ferzkirin, bibêjin bila YPJ çek deynin, xwe fesix bikin, dawî li têkoşîna xwe bînin, wê demê wê bersiva we çi be? Yanî çi dibe bila bibe, wê çeka me her di milê me de be. Wekî wekî peyv wekî wekî peyv fesih were bikaranîn, lê ema wê hebûna me her hebe. Bingeha me çi be min ser wê esasê were meşandin. Ji ber ku bingehê ku seroketî ji bo YPJ ji bo taybet hemû tiştî daye avakir em ê ser wê tiştê bimeşin. Çi dibe bila bibe em ê her hebin û em ê hebûn em ê her wê tiştê jî bidin berdewam kirin, bidin jiyan kirin jî. Ji xwe niha jî em didin berdewam kirin. Nêzîkatiyên hikûmetê yên di derbarê pirsa entegrekirina YPJ'ê de li kolanan jî deng vedaye û jin ji helwesta hikûmetê aciz û nerazî ne. 26 ê meha Nîsana 2026 an Platforma Çalakiyên Hevbeş a Tevger û Rêxistinên Jinan li Rojavayê di bin dirûşmeya Em hemû YPJ ne û YPJ nûnertiya me dike dest bi kampanyayekê kirin. Kampanya di demeke nêzîk de li Kurdistan û cîhanê deng veda. Em berê xwe didin navenda PYD'ê. Ji berdevka wê partiyê Sema Bekdaş pirsa û girîngiya naskirina statûya YPJ'ê çawa dibînin dipirsim. Çi qasî pêwîstî bi wê yekê heye ku statûya Yekîneyên Parastina Jin YPJ di Sûriya nû de were garantîkirin, were parastin? Yanî rastî îro em pêvajoyek girîng derbas bin. Pêvajoya em çawa dikarîbin destkeftiyên yê ku vê salên dirêj yên şoreşê me bi dest xistine, taybet şoreşa me ya ku bi şoreşa jin hat naskirin, bi awayekî fermî di pêşeroja Sûrî de, di destûra Sûrî de, îro em di wê pêvajoyê de ne. Bêguman zehmetiyên wê jî hene, ji ber em zanin hemû sîstemên desthilatdariyê merkezî yê ku jin nabînin, hebûna jin nabînin, Zehmetî hene. Ji ber vê ev piştgiriya hemleya YPJ'ê ji bo pêşeroja Sûrî rastî gerek ne tenê îro jinê Kurd piştgiriya vê hemlê bikin. Yanî têkoşîna YPJ'ê ya li dijî DAIŞ'ê, têkoşîna YPJ'ê di beranberî parastina vê xakê de têkoşînek dîrokî bû. Ji bo Sûrî jî, ji bo Rojhilata Navîn jî û ji bo cîhanê jî. Yanî YPJ îro deng li cîhanê veda. Şêwazê jin xwe çawa biparêze, xaka xwe biparêze. Bi îradeya xwe, bi nasnameya xwe. Ji ber vê îro zehmetiyên ku hikûmeta yanî a Şamê îro vê hêzê qebûl nake. Her wiha dibêje tiştik di hundirê artêşa min jin gerek tune be. Tevî em zanin di salên dirêj yên dîrokê de di gelek pêvajoyên dîrokî de jin xwedî vê hêzê bûn. Yanî jin şer jî dikir, parastin jî dikir, civak jî bi rê ve dibir. Heta em bêjin Di serdemên îslamî de jî gelek jin hebûn. Jinên yê ku di şera de yanî li kêleka Hezretî Pêxember şer dikirin gelek jinên wilo hebûn. Ji ber vê rastî ev pêvajo gelek zehmet e. Em gerek hemû jî. Xwedî li hêzên parastina YPJ'ê derkevin. Di hemû tiştên xwezayê de parastin heye. Yanî me dît li Şengalê dema parastina jin tune bû çi bi serê wan jina hat. Ji ber vê îro em dibînin li seranserî cîhanê tundî li ser jin heye. Jin ez bêjim rojane tundî, qetilkirin. Ev hebûna parastina hêzikê ji bo parastina him jin him civakê ji xwe tenê wextên behsa Hêza parastina YPJ'ê dikin em ne tenê di awakî leşkerî de em dinirxînin. Îro ev hêz hêzek civakî jî bi heme awayî jî yanî parastinê dike. Ji ber vê em gerek îro xwedî li vê hêzê derkevin. Ji ber rastî hege îro YPJ'ê neyê qebûlkirin bêguman xeterî li ser hemû destkeftiyên î ku jin di vê şoreşê de qezenc kirine, destkeftiyên siyasî yên diplomasî û tişkî ne tişkî em bêjin gerek nebe. Berovajî wê ne yanî îro dema Gul seranserî Sûrî navê seranserî cîhanê navê Sûrî navê Rojava bêguman yekser hêzên parastina YPJ'ê tên li pêşiyanê. Belê, eger ku yekîneyên parastina jin yanî nîn be, wê demê hûn ê weke siyasetmedarên jin bikaribin siyasetê bi rengekî zelal û bi rengekî serbest bikin. Yanî bêguman wê bandorê bike lê em zanin di destpêka dîrokê jî heta niha Hemû tiştên yê ku îro jin qezenc kirine, heta mafên ez bêjim mafên fêrbûnê, mafên dengdanê, mafên hilbijartinê hemû di encamên têkoşînên gelek mezin de hatine kirin. Ew jî gerek têkoşîna me rastî berdewam bê. Em bêjin hege demê pêş jin têkevin parlamento de, têkevin destûrê de, gerek ew têkoşîn were xurtkirin ji bo ku em dikarîbin vê hêzê bi awayekî fermî di pêşeroja Sûrî de biparêzin. Her wiha di riya dan û stendinê bi hemû hêzên jin yê li ser asta Sûrî, hêzên demokratîk, yekîtiyên xwe, dengê xwe em bixin yek, ji ber ku em dikarîbin vêna bikin. Ji ber vê rastî ev meselê parastina hêzên YPJ îro girîngî xwe heye ji bo giştî jinên Sûrî jî ji bo Rojhilata Navîn. Dema ku behsa şoreşa Rojavayê Kurdistanê tê kirin, Yekser fedekarî û lehengiya jinên Kurd tê bîr û bala me tevan. Niha ez li goristana Şehîd Delîl Saroxan ya li bajarê Qamişloyê me. Ez li kîl û gorên şehîdan dinerim, piraniya wan wan şervan û fermandarên Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê ne, yên ku bi lehengî û bi fedekariyeke mezin di eniyên herî pêş de cihê xwe girtin, li hemberî DAIŞ'ê û hêzên dagirker şer kirin û poz û piştê wan di erdê de têk birin û alaya serkeftinê berz û bilind kirin. Li goristana Şehîd Delîl Saroxan em pêrgî dayikên fermandar û şehîdên YPJ'ê tên. Nîqaş û diyaloga wan jî di çarçoveya çawaniya mayîndekirina destkeftiyên jinan û parastina wan de ye. Dayikên ku parçeyek ji kezeba xwe di berdêla şoreşê de dane û heta niha zarokên wan li çeper û sengeran in, Bi hêrs dibêjin, ma qey hikûmet kî ye? Heta ku ji keçên me re dibêje çekên xwe deynin. Ev çek xetên sor in û tu carî nayên danîn. Dinyê te jî keça te fermandareke Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê bûye. Dema ku li hemberî dewleta Tirk ya dagirker şer dikir şehîd bibû. Weke dayika fermandareke YPJ'ê ya şehîd, Çi helwesta we ye li hemberî daxwaza hikûmeta demkî ya Sûriyê ku dibêje bila şervan û fermandarên YPJ'ê çekên xwe daynin û xwe fesix bikin? Weke dayika fermandarekî YPJ'ê ya şehîd hûn ê çi bibêjin? Hûn çawa li vê daxwaza hikûmetê dinêrin û YPJ ji bo we tê çi wateyê? Ji xwe silav û hurmetên dîstek ne ji bo we û ji bo hemû malbatê me yê şehîda, hemû dê û bavê şehîda, xwişk û hevjîn û. Şehîda ji xwe ji bo vê biryarê ku dewleta Sûrî a demkî dibêje YPJ gerekî nemîne. Ji xwe ji bo me ev xeta sor e. Wek dayikê YPJ, wek dayikê hemî şervanê me yî îro ku çepera de ne, ku bi rihê xwe û bi canê xwe ev axaya parastin, axa Rojava, Parastin, belkî nîvê şervanê me YPJ'ê bûn û bi hezara şehîdê me YPJ'ê hene. Wek dê û bavê YPJ'ê ji xwe em qebûl nakin. Ku YPJ di nava xwe bihelînin, bikin sivîl û bikin wek dibêje hêzekî wilo ji xwe nedagirtî. Wextê hêzekî adî bi deyin ser heze, teftîşek, tiştek. Yanî vêna em qebûl nakin. Ji ber me helekê perçak ji canê xwe daye. 2018 de Gulan ji Şingalê dest pê kir heya di Efrînê derket. Vî qeysî di şerê DAIŞ'ê kiriye heya li Efrînê jiyana xwe dawî li hember şerekî giran li hember dewleta Tirkî bi teyara qehremaniya hevalê jin kesek nikare wesif bide. Lê tim û tim jî şerê me tim û tim bi xiyanetê dire. Tim û tim bi qewetê derve li ser hemû şervanê me disekinin û wana têk dibin. Ji ber vê yekê jî dîsa bi tank û topê dewleta Tirka li ser Efrînê hevala Gulan û hevalê xwe di wê dekê de şehîd ketin. Em wek dayike YPJ'ê, YPJ ji me re xeta sor e. Bera dewleta Sûrî zanibe a demkê zanibe ku em ê pişta şervanê xwe bigirin, em ê pişta YPJ'ê bigirin heya ku rih di rihê me de hebe em wek dayikê şehîda em qebûl nakin ku YPJ'ê bihilînin. Em dibêjin bera serê hemû malbatê şehîda sax be. Bera serê Serokê me sax be. Serê hemû şervanê me ê ku îro çeperê şer de ne sax be. Bera hevalê me YPJ ê îro cebha de ê îro li çeperan in bera zanibin ku em dayikê şehîda tim me qewet bin ji wan re û tim em ê li dora wan bin. Yanî wek toqa agir wek dayikê şehîda em ê li dora wan bin. Niha em li goristana Şehîd Delîl Saroxan in. Ez ê pirsa entegrekirina şervan û fermandarên Yekîneyên Parastina Jin YPJ ji dayikên şehîd û fermandaran bipirsim. Dayika şehîdekî YPG'ê Şehîd Kadoz û dayika fermandareke Yekîneyên Parastina Jin YPJ Dêrsim li gel me ye. Silav li we bin yadê spas dikim ji bo vê derfetê. Weke hûn jî dizanin hikûmeta demkî ya Sûriyê dibêje bila şervan û fermandarên Yekîneyên Parastina Jin YPJ çekên xwe daynin xwe fesix bikin. Weke dayika fermandareke Yekîneyên Parastina Jin hûn bi wê yekê razî dibin ku fermandarên we çekên xwe daynin û weke ku Tu tiştek nebûye weke ku tu şoreşeke jin nebûye. Ji xwe em jî spasiya we dikin ku hûn em vexwendin vê muqabelê. Bi rastî yanî hikûmeta demikî îro hatiye yanî bê ked û bê virdi bê wê de hatiye ev keda bi bi 15 sala me daye. Wek YPJ, wek jin bi rastî jinê gelek ked da di vê şoreşê gelek zehmetî dîtin. Yanî keçê me di hemî çepera de şer kirin û û bi serkeftin DAIŞ tune kirin. DAIŞa ku li himber dinyayê û alemê hemî îrhabiyet dikir yanî keç û xortê me bilexes keç ew keça ku ku tişkî wê tune bû, tişkî wê nedihat hesibandin. Ew keç yanî destanenê çêkirin bi rastî wek Arîna, wek Mîrkana, wek Zîlana yanî şer kirin û bi xurtî li himber DAIŞ'ê sekinîn, dijminekî hov bû li himberî dinyayê alemê hemî hat tunekirin. Îro hikûmeta şer hatiye dibêje bera YPJ çekê xwe deyne. û xwe fesix bike, bi rastî ev nayê qebûlkirin wek jin, wek dayik, wek dayika şehîda, wek dayika fermandara YPJ'ê em vî tiştî ti carî qebûl nakin û em şermezar dikin. Bi rastî gerek dinya alem jî ser bisekine ku inu vê jinê kedek da wek jinê me çûn heta Fransa çîka Elîzabeth Ew îstiqbal kirin wek YPJ'ê qebûl kirin. Yekîneyên Parastina Jin YPJ ku bi hejmarekê biçûk û derfetên sînordar dest pê kir, niha bûye artêşeke bihêz û bingehê xwe bi hostatî daniye. Ji bo ku em hejmara şervan û şehîdên YPJ'ê nas bikin, em peywendiyê li gel navenda ragihandinê ya heman yekîneyê datînin. Berdevka ragihandina YPJ'ê Roken Cemal ji Rojava TV re aşkere dike ku zêdetirî 3000 şervan û fermandarên YPJ'ê hene. Her wiha bi sedan şervanên wê di oxira parastina gelê xwe de şehîd û bi hezaran jî birîndar bûne. YPJ ne bi tenê navek e, lê belê destaneyek e ku serpêhatiyên lehengane yên gelekî ji pencên qirkirinê hatiye rizgarkirin li xwe digire. Lewra îro roj hemû qadan dengê YPJ hebûn û rûmet e, bilind û berz dibe. Bêjî berxwedana!